Roja duwazdeh. Hêvî ji bo qurtalkirin û harîkariyê. Îbranî du, ayeta 14 ta 18. 14. Evca madem zarok xwîn û goşt in, Îsa jî bi heman tiştan li gel wan bû bişikdar. Da ku bi mirina xwe wî yê hêza mirinê di destî de, anku Îblîsî, ji nav bibet. 15 û ewan azad biket, yên di hemî jiyana xwe de ji tirsa mirinê li bin zordariya benyatî bûn. 16. Bêguman ew nehatiye daharîkariya firîşteyan biket, lê daharîkariya dûndeha Îbrahîmî biket. 17. Lewma pêtivî bû ew di hemî tiştan de wekû birayên xwe lê bihêt. Da di xizmetkirina Xwedê de serokkahinekê dilovan û dilsoz bît û hosa bişêt kefareta gunehên gelî bidet. Ew dişêt harîkariya wan kesan biket yên dihêne taqîkirin, çunku ewî bi xwe demê hatiye taqîkirin azar kêşan. Xwendina evrokeya Pertûka Pîroz. Îbranî pênc, du ta 18. Di evî werzî de cade û mol bi dar û ronahiyên Kirêsmêsê dihêne xemlandin. Piraniya xelkê hizir di Santa Clausî Baba Noelî da dikin û xelatan bo zarokan dikirin. Belê ev werze bi bîrînaneka tiştekî gelek kwîrtir e. Bîrînana rastiya qurtalkirina me ye ji hêza mirinê û gunehê. Ev ayete li ser egerê hatina Îsayê Mesîh diaxivin. Erê boçî kurê Xwedê xwe derûnpiçîk kir û di sirûştê mirovî yê mirovan de beşdar bû. Da ku harîkariya me biket, da ku barê gunehê me û mirinê rabigirît, da ku êdî ji mirinê netirsîn. Ev ayete hêviyê berfireh dikin. Hêvî bo min peyveka gelek taybet e. Di mawê zankoyê de ez gelek daxbarî felsefê bûm û min xweşî ji xwendin û têgehiştina nêrîniyên feylesofan dibir. Demê ez rî bi rî zanîngeha reşbîniyê û hîçperîsiyê, Nihilism, ya Nietzsche û Schopenhauer û Camus û yên dî bûyim. Min zanî ku di rastiyê de jiyan parçeyeke ji reşbînî û çi hêvî nînin. Bi taybetî demê min zanîn derbarey efsaneya Sisyphos, The Myth of Sisyphus, wergirtî, ya ku ji layê Camusî ve hatiye nivîsîn, ku bi temamî ve derbarey bêhêvîbûn û bêramaniya jiyanê ye ya ku mirov tê de hatine asêkirin. Kurtiya evê efsaneyê ev ye ku Sisyphos yê ku gunehan û tawanan encam didet. Paşê Xwedawend ewî bi rêka girêlkirina kevirekê mezin bo ser girekê bilind siza diden. Belê Sisyphos yê ku di jiyaneka bazineyî de asê bûyî. Her roj ewî kevir dibir û girêl dikir, beriv serê wî girê bilind û di nîva rêkê de. Kevir ji destên wî derdikeft. Dubare da Sisyphos ji destpêkê dest pê diketeve. Girêl diket nêzîkî gopîtkê û careka dî ji destên wî derdikevîteve û dizivirî destpêka çiyay. Ev e jiyana Sisyphosî bû, yê ku çi caran neşiyayî kevirê bibete serê girî û azad bît. Evca Sisyphos nimûneyeke ji jiyana mirovan, anku jiyana her kesekê hosa ye û çi encam nînin. Bazinek di nava xefkekê de ku çi kes neşên xwe ji mirinê qurtal bikin. Bi heman şêwe jî, çi kes neşên bi temamî xwe ji gunehên paqij bikin. Lewma Camusî diviya peyamekê bigehînît ku jiyan ya bêraman û reşbîn e. Çîrok û efsaneya Camusî bi evî rêkê derbarey jiyana mirovan bi domahîk hat. Çi hêvî nînin, bêguman jiyana mirovan bi evî rengî ye û çi hêvî nînin. Min jî ya hest bi bêmifatiya jiyanê kirî. Belê piştî min bawerî bi Mesîhê înay, Mesîhê ez ji tirsa mirinê qurtal kirim û jiyanaka nû bi min bexşî. Bi rêka helgirtina barê min yê giran li ser milên xwe. Em jî wekû Sîsîfosî yên ji evê jiyana pirê zehmetkêşî mandî bûyn û bi rondik û şînê dijîn. Belê Mesîh dibêjît, Werne nik min, hey hemî mandîbûyî û bargiranan, ez dê bêhna hewe vedem. Mette 11, 28. Em hemî pêtivî hêzekey ne da me ji evê barê giran û mandîbûnê qurtal biket. Ji dayikbûn û hatina Mesîhî eger bû ku hemî yên wekî Sîsîfosî li hêvî û li qurtalbûnê digeriyên. Dişên bigehnê. Hatina Mesîhî wesa bû heç ku digotine Sîsîfosî, Rabe ve, werne nik min. Da ku ez bişêm rondikên te paqij bikem, barê te yê giran helbigirim û li şîna te wî kevirê rabikêşme serê çiyayî. Çunku bi tenê ez dişêm hêviyê bibexşim û qurtalkirinê wekû sozpêdayî dabîn bikem. Xwendevayên xweştivî, em hemî Sîsîfosîn. Em çi caran neşên hêvî û qurtalkirin û jiyana her û her bi xwe bi dest ve bînîn. Her wekû kevir ji hêza Sîsîfosî mezintir bû, her wesa şiyanên me jî ji hêvî û qurtalbûn û serkeftina li ser gunehê û taqîkirinê de kêmtir in. Bi tenê êk rêkeya hey bo me ku hêviya rasteqîne hebît, ew jî Mesîh e. Erê tu azarê dikêşî? Erê tu di taqîkirinê de yî? Erê tu yê nexweş î? Evca Mesîh hêviya te ye. Ew serokkahin û qurtalkerê te ye. Ewî kevrê te ji pêş te ve helgirtiye. Û ewî hêz heye ku dişêt kevrî bibete gobîtkê. Ew li ser mirin û şeytan û hemî dijminên te bi ser keftiye. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Çawa tu pişt bi Mesîhî dibestî, di helgirtina barê te yê giran yê ji Mesîhî di demê taxîkirin û zehmetiyan de. Nivêj. Ey Xwedêyê rast! Ey hêviya rast! Ey yê ku jiyanê bi miriyan didey! Ey avakerê xurabûyan! Ey Mesîhê Xwedê û Qurtalker! Supasiya te dikim ji ber xemxoriya te bo hemî Sisîfosiyan. Supasiya te dikim ji ber hêviya te bo mirin û jiyana me. Ey Xudan, em daxwaza giyanê te dikin. Bila em aştiyê li bin sîbera çengên te bibînîn. Ey Babê li esmanan, bi navê Mesîhî, Kurê te yê taxîkirî. Amîn.